Sevpeyine hati kurban kelim uzardı bir vere. Sevpeyine hati kurban kelim uzardı bir vere. Ne hoş ketim ne hati kurban Gavacan pişti vere. Ne hoş ketim ne hati kurban Vadi can kıştın vere. صباح بخير روج باش ديما بنرين عزيز وبخيراتم بركرانا ترت كردية داوية حفتة دست بكر بله تماشاوان عزیز موی هفته جی بدنگ که خوش بسترانه که خوش بدنگ گلای اینجاز مدست بکر بله بینرین عزیز و هفته مجارمه گلکی خوش اما بحثا ولاتی خو بکن اما بحثا توریزم بکن هر سال نابرا 15 و 22 نیسان وک هفته توریزم تی پیروز کرن جبو بالداری و هشمندی لسر و مسئله لسر توریزم زیاده ببه اما جی ایرو لسر توریزم بسکنن لولاتی ما توریزم چما اوقاس گرینگه جبوك الولاتی ما توریزم خوشتر و گشتر ببه دوی ام چی بکن اما ایرو تایبتی لسر و مسئله بسکنن و اینجا دکارم پرسین خواه پیامین خواه جسر واتساب جمره بشینن تلفونامه لسر اکرانه 0506 657 533 جوه نماره ون هر تم دکارم پرسین خواه آنجی پیامین خواه جمره بشینن gelek mevanemni heyecan stüdyome de eme sohbet hoş bıkın. Kerem xeyratını bedin mevane xoji paşeme despey bıkın. Aktiviste turizme Rıfat Direkçi bu xeyratın. Serçava hoş gayşe. Çavay mama sütvaşi. Gel ki başın Slavê Mêrdînê germ û gişt me ji tevê we û xebatkarê te re Kurdiyê re anîne. Sersera serçava. Çandiniya turizmê te got ev xebata wê vê saatê vê deqê jî hizmeteke turizmê ji bonî gobê naskirin pêştir spasiya xwe ji we re dixwazim gelkî Slavê xwe ji we re dişî. Gelek spas mamosta em jî gelek Slavê xwe ji Mêrdînê re dişîn malatava. Akademisyene zanîgeha bilîse Umut Güleryüz, Doktor Umut Güleryüz. Hûn xeyratın. Nav xêrê davin. Çavê mamosta. Em selametin, hûn selametin başin. Ez başım. Gelek spas. Rewşa jî baş e. Me jî ji paytexta Olê, paytexta Elmê bilîsê silav û rêzê miletê xwe ji we re anîye. Em bi serî we dixwazin silav û rûmetê xwe temaşevanê hêjan re rêkin roja wan bi nava xêr û xweşiyê dabe. Gelek spas mamosta malatava. Stranbej Gülay İncaz, gelek spas müzikşen Ali Ekber Ergün, Haluk Devrim Keskin, Saim Erten malavava. Bele bineren aziz emedes bir sohbet axo bikin. Le veteriyama amadeyem veteriya xoji temaşe bikin. Paşemel raben davbin. İro bahta turizme bikin. De veteriya de jimedit. Valateme gelek ciyen geçtü gere. Gelek ciyen ku turist için. Jbo ku digerin yani jbo geçtü gere için. Hem turisten biyani hem turisten xamali az bejim. Valateme jbo wan gelek ciyen hoş u girin kene. Eme îro yek biyek bahsawan bikin. Le de seri de mamosat xwazim te nas bikin. Paşeme diye de havdu nas bikin. Jbo ku temaşevanên me jî we baştir na Diseme beşame rêveberiya geştiye di nav rêveberiya geştirê beşeke me gastronomî jî heye. Bele. Ve salakiye ez zanîngehê me belê beriya wî jî ez gerînendeyê geştiyariya şaredariya Wanê bûm. Di navbera şaredariya Wanê ez gerînendeyê geştiyarî bûm. Ve 15 sala ez na geştiyariyê de me derheqê geştiyarî nivîsê me hene, projeyê me hene. Wî demê jî tev rektörê me zanîgeha bilîsê Birêz Necmettin Elmastaş em gelek projeyê baş berdewam dikin ji bo em bilîsê bixne paytexta geştiyarî û geştîgeran. Saat xoş mamosta. Emeğin derbası müjara xwe bikin. Le mamosta jî dixwazim ez nas bikim Rıfat Direkçi. Mamosta Rıfat Direkçi ki ye
تشتكو أزانم لسر مردين تبر جلك يدسكنين جلك خبات انتهنا Asta. لام دسري دم تناس بكم ما مصر پاشمه باسا توریزم يجي بكم بهفره از 1908 خود داما از گریدانا کرجوسه از بنکل بیما چخور بجنیدا جهکی آویا وکاس طوره جهکو شینی و آو و عنجاس و ارک و پایتخت طرف کی دچو ج سرایا پادشاهره gelek deşte me cor bi cor hanaj gayni wêjî ez ê li mîdya de gelkî xweşans û Suud bînim û kesê ku vêga li me guhdarî jî dikin cihê ziman û oliyê ye. بله Cîranê me îzêdê Müslüman, Arab, Kurd pevre jiyan dibin îro vê saetê vê deqê jî ez silavê xwe ji vir ji bona got ev firseta silava ji hemikere dişênim û hefteya turizmê xebatkarê got turizmê re dixebitin çi kesê ji zanîngeha turizma me Artuqliyê re ji kesê xebatkarê got hizmetê dê û heta bigihê ê herî hizmeta got ji turizmê re ji bonî got pêşkevê sanetkarê me, esnafê me, hostayê me, şaredariya me, belediya me, Wesî Şahîn gelek xebatê cor bi cor dike ji bonî bê naskirin Kaymakamê me berî niha Mehrîcana Pêşî got pêkanî Hüseyin Tekîn û jê çarşamba buhurtî ayda îzîdiya bû İzîdî çarşamba sor pîroz kirin ji vir silavê xwe ji ware dişênin cenava pîroz bê siba ayda Suryanî me Mesîhiya ayda wa jî pîroz dikim Pasxiya bêjiniye da بله ez ayda wa pîroz kim berî niha bi bîstrokî ayda me Ramazanê Musulmana bû ayda xwe me pîroz kir Suryanî tên İzîdî tên em pevre aynî jî de jiyana xwe derbas dikin em cîranê hevin em têkiliya me pevre heye هرجي دولمندية ولاطي ما ya ji ber wêne dibêjin dibê mêrdîn cihê ol û zimana ye بله bê Qudus çiqa mesela dinyayê de îro cihê wêne ji timamê baweriya re ola re qîmet bê mêrdîn jî wilo ye ji ber wêne Rifat Dîrekçî aktivîst ez halo dibêjim turizmê re mereqa min jî heye والأكتيفيستين توريزمين turizmê كار me مسابجين ez dixwazim çunku dibê fabrîqeya bê baca û gelira wê ji aboriya me re jî zehfa û gelek tiştê me cûr bi cûr hene bala însana bikişênî ji ber wêne jî ez dixwazim ji vê nabêtir ez kar sazekim sinetkarim lê yalnız berî wêne ez dixwazim ne xwe tenê bidme naskirin tivamê mêrdînê û derdorê wê jî bidme naskirin أما إن شاء الله يك بيك إيرو بحصا هرمي بحصا باجارين خو بكن ليز تقازم ما مستد بپرسم ما مستد بريا برنامج جي ام بهبر آخرين دغو توریزم تقازم بحصا دیروکا توریزمه بکم تاریخا توریزمه بکم ما مستد توریزم نوالات ما کنگی دست بکر کنگی اوقاس بالا مروان کشان چما اوقاس گرینگج بومه Ez dixwazim bi seriya serî behsa dîroka geştiyariya cîhanê bikim. بله Pinaseya geştiyarî sala 1942 da di aliyê aborînasên Swîsrê Walter Hanzekir û Kurt Kraf hatiye kirinê. Eva gotine turizm armanca karê û gerê ciyekî çûyîne ciyekî din heye warekî din heye. Ew geştîgerê en serî em dikarin bêjin Fenîkelî ne ji bo çi wî demê li ser deryayê geştîger bûne ji bo karê ji bo şerê ji bo ciyê nû bibînin ew geştîger bûne dema berîzaniyê sala 4000 ewa geştîger bûne piştî wî dîsa berîzaniyê sala heftemînê Romalıya dest pê olimpiyatê werzişê kirine. Olimpiyatê sporê kirine ja geştîger ji hez kirine biçin temaşê olimpiyata bikin.
li ser wî bajarê jî ser wî meselê jî hejmarê geştîgera roj bi roj zêde bûne. Dîsa Berizanê sala sala pêncemînê wextê hilişandina hilweşina Romayê, İmparatoriya Romayê êdî armancê geştiyariyê vegeriye ne ji bo kêfê ne ji bo gerê vegeriye li ser şerê herbê û seferan. Sala 1996 da xaçperest li Rojavayê meşiyana Rojhilatê ji bo Qudusê ji bo fethê ciyê dinê. Em dikarin bêjin geştîgerê en mezin jî xaçperest bûne wî demî. Li bajarê me jî sala 1806 sisyan da İstanbulê îro ciyê navbera Sultan Ahmetê sergî umumî Osmanî hatiye pîrozkirin. 15 devletê biyan hatine wederê ji bo gera İstanbulê ji bona dîtina İstanbulê lê hema ew ka derheqê geştiyariya a girîng wextê sala 1950 da İstanbulê otêla Pera Palace ava kirine navbera otêlê da jî sala 1925 da nat da acentaya geştîgera ava kirine êdî geştîger rê dihatine hetanê Bulgar êdî têne İstanbulê hejmara wan jî roj bi roj zêde dibe. Belêca wî demî Agatha Christie û Pierre Loti ew nivîskarê mezin bûne. Ew jî hene dibin mehekî, hene dibin du meha, hene dibin sê meha. Dema Pera Palasê sekînine nivîsê xwe nivîsandine. Ja xandekarê wan jî xandewanê wan jî dema ew nivîsan da behsê İstanbulê kirine ew jî gotine em herin İstanbulê Tirkiye bibînin. Hejmarê geştîger Tirkiye zêde bûne. Sala 1923 da jî Reşit Safat Atabînen Komelaya Rêveberiya Turizma Türkiye ava kiriye. Cara awil ne satışta hat kirin bi fermî yani. Belê. Ava kiriye îja ezmanê biyan nîşanê xandekara kirine. Bi ser wî herêmê jî hejmarê geştiyara roj bi roj zêde bûne. Belê hetanî sala 1906 da di polîtikayê devletê de ew bernameyê peşkerî yani politikayê em dibin qalkınma politikasî di nav herêmê devletê de tune bûye. Piştê sala 1906 da ja devletê dest pê kiriye ku geştîgarî pêşketin em dibin bernameyê pêşketin dest pê kirine. Belê. Ja sala 2024 da jî ya çardemînê nivîsîne. Navî de ew jî derheqê salê 2024 û 2028 ne em dikarin bêjin nehwê tiş derborê giştariye geştiyariye yani ew jî ji çi gotine dema pandemiyê ew zirarê turizmê em ça safîkin niha nehwê tiştan da derborê geştiyarî behsa ew kê dikin di nav bernameyê pêşketiyê. Yani em karin bêjin geştiyarî turizm li welatê me ji heyama Osmaniyan dest pê kiriye gihaştiye heta niha. Van salên dawî jî saziyên devletê hikûmet jî bêtir li ser turizmê disekine em dikarin bêjin. Îja mamoste ez veya merak dikim li welatê me yani çar aliyên welatê me ji xwe gelekî xweş e nehewce em bêjin. Rojhilata navîn, Behra Reş, Behra Spî gelek ciyên geş digere gelek ciyên ku turist için heye ez bêjim. Îca turistekî biyanî dema ku tê welatê me piranî diçe kîjan bajarî yani li welatê me kîjan bajar bêtir turistên biyanî dikşene? Niha dîroka kevin da ew ê qedîm ew cedîd jî paytexta çend û hunerê paytexta geştiyarî İstanbul bûye. İstanbulê ne? Xwe Napolyon jî gotiye cîhan devletekî bêye paytexta wî İstanbul e. Ja nîv Awqas ciyekî xweş e newsa û ciyekî giring de ye jî. Ja Bospora wî nêv giraveke mezin e dîrokê hûn dema temaşe İstanbul dikin di navbera wî da her beşê geştiyarî hûn dikarin peyda kin. Çendê û hunerê olê beravê her tişt nav İstanbulê serî em dikarin behsa İstanbul bikin. Piştî wî jî Antalya heye berava wî qûma wî tava wî behra wî. Yani İstanbul'e ji bo ku ciyên dîrokî gelekî hene turistik dîrokî wî jî hene. Antalyayê jî turizma bahrê em belê İstanbulê jî ne tenê dîrokê ye mizgeftin dêrin
Ja berava wî jî heye, Bospora wî jî heye, paytexta cîhanê ye. بله Dema em temaşê ew dikin namzeta çand û hunerê jî dirinin qedera ji sedî parê heştî wî têne İstanbul geştîger. بله Ya duyemînê jî em dikarin behsa Antalyayê bikin, ew jî tawa wî ye, behra wî ye, berava wî ye, qûma wî ye. Piştî wî jî Kapadokya heye. Kapadokya. Kapadokya jî em dibên kulekê periyan. Ja kulekê periyan hene, bajarê bin erdê hene, balon hene, Balon hene. balon hene. Belê Bu ew jî turizma balonu van demen davi geleki bala turistan dikşen. Belê. Divîl awlî ve İspanyayê jî heye, turizma balonê. Belê ya yekemîn Türkiye'de Kapadokya'ya. Kapadokya. Belê. Ja Kapadokya, piştî Kapadokya em dikarin behsa Amedê bikin, Sûrê wî hene, Rihayê bikin. Bele. Bajarê Rojhilatê, bajarê başûrê Rojhilatê jî em dikarin behsa wî bikin. Her demê Türkiye ji bo geştiyariyê em dibê muxteviyata wî pir hene. Gelek cihane. Hemû beşê geştiyarî esasında nav muxteviyata Türkiye'de heye. Lê eva çar herem bajar em dikarin behs bikin, ewla li serî kişînin. بله بله اما هین بحثا هرم بحثا باجار انج بکن بله. لازم مامۆستای خۆشی بپرسم مامۆستاژ بۆ کل وڵاتێ me توریزم گەشتر و خۆشتر ببە مامۆستاژی باس کرد ینی خۆ توریزم li وڵاتێ me ji berê de heye ji berê de hem saziyên devletê hem ji welatiyê me gelek li ser vê meselê li ser turizmê diseklin lê ji bo ku turizm gەştir û xweştir bibe divê çi were kirin em wek welatiyan bala xwe bidin çi saziyên devletê divê بلا چی بکن آنجی چی دکن کیجان خباتان دکن خوشکای چه زنی توریزم حقیقتا ج ابوریا دولتا سرلنگا دهلی ایرو پاریس وقتی گما گوت و دمر پارچن دمر قولک چه بویا بلا انسان دکشینی بله ev tişt nû çêbûye sanayi devrimî vir de çêbûye mamosta akademisyenê çêtir zanê ama îro cihê got 12,000 sal 13,000 sal berî tişin şopin got ji însanî îro re em bêwala vaya şopin vê de hene belava wê kişênî vê ew bidne xuyakirin bi naskirinê herbê got berî niha çêbûn herba yekemîn ya di duwa li Ewropayê gelek tişt hatne xerakirin İnşallah ev cihê Tirkî xweşbûna me Mezopotamya û Orta Doğu ev xweşbûna wê ne bala însan dikşênî. Di dinyayê de bêduman bêgo zarar bide turizma. Aboriya go bide. Li serê vê yek çi bike ji xeynî gelê yani gayrî navberê me ez ê bêjim yani Türkiye içinde ve ji derve vecî bike got va kesê got mereqa wî kültûra turizmê înanç turizmê hebe em muhabbet kişîne vir de ev na wê pêşî çi bê ulaştırma vê rahat bibe vê tedirginlik güvenlik sorunî rahat bene vê çûna hatin zaf rahat bibe vê bêhtir kêmasiyê wê nayê got hebin derê got bêne gerantin îro xerabkir reş göbeklî tepe 12,000 küsur hatiye got insan dûr de jiyan bûne tespît bûye û ev kesîne bala Ewropaliya jî dikşênê timamê insana dikşênê vê wa jî em bênin kültür turizmî zaf mühîma yek ji wêna jî ê got vî tişî dikin uzak doğu yani rexê Çîn Çîn Rus ev kesê vê dirê bêhtir dixwazin got nevêdî Evan cên tarixî gelekî hez dikin tarihî hez dikin naçin bahru mehran yani cê tavê behr cemwa heye îro însanê got Antalya bê behr jê têr dibe têne Midyadê têne Mêrdînê têne cihê tarihiyê şopê kevin cihê somut bêjin somut tarihî esera merak dikin û ol û bawerî hê tê çandinî hê niha îro jî li ser lingaya çilo pevra jiyan dibin yani keliyadî serî dem got mesela winkarin taxekê herin meyzenin dêr heya bi zimanê Suryanî dişteğilin Kurd hene Müslüman hene Arab hene Yezîdî hene hemû heyata xwe îdame dikin ev bala wa dikşênî vê wa pêş de bênin em bikin got hê bêhtir Tirkî bê naskirin di turizma kültür înancê de kültürel tur mesela mebêjin turizmê de cihê xwe bisênê û gelekî fêdayê heye vê karê wêna ji kê re mesela heye
ne sadece vaka ez ê bêjim şexsekî goxwediye oteleke mezin bê sadece ew şexs jê îstîfade bike wexta got turizm bê ji heft salî heta heftê salî jê îstîfade dike mesela wê çawa bê kesê got wir paxişiya wê dike hizmetê dê wê turizmê ê got hatine gerê turîsta re kesê got wat bêw têne kesê got tayarê wa bêne kesê got tayarê hewalaniye de hizmetê bide kesê got otela de hizmetê bike paxişî Danûstandin zêde dibe, xwarin ve xwarin zêde dibe, kesî çûna yani hatin. halû me bêjin ji hefta heta heftê fêda wê heye ji ber wêne turizm gelkî girînga gerek bi bazirganiya me mesela turizmê jî wala Mehmet Nuri Ersoy Turizm Bakanı me gelek xebatê wî li ser me hene silavê xwe jî dişênin û mesela ji bona vê jî gerek ji bonî hê pêştir bibe ez dixwazim got vê axaftinê em bikin hê bêtir ji dervê Tirkiye jî werine ziyaretê me. Yani demek ki turistên biyanî tên welatê me bi her awayî tesîrê welatiyan jî dike ji bo aboriyê. Yani te jî behs kir mamoste çûna hatin zêde dibe, xwarin ve xwarin zêde dibe. Demek ki turistên bi her awayî tesîrî aboriya me dikin bêjin. Em ê devam bikin mamoste lê em pir we nebetlênin. Gülay neha heviya me ji bo straneka din bêje. Em ji te straneka din godar bikin Gülay paşê me bi sohbeta xwe devam bikin. Kerem ke. Başa gül ya ve nakıp şüştüna dayk bir nakıp Başa gül ya ve nakıp şüştüna dayk bir nakıp Pori hevalamı sore Pori delalamı sore Başa gül ya be more şüştüna helkeçin zore Başa gül ya be more şuştuna helkeçin zore Vay delala henayi, vay delala henayi Kevireb gavariyeb hevanori denk jinayi Kevireb gavariyeb hevano denk jilinayi Pori hevalamı sore, pori delalamı sore Başya gül yebim more şüştüna helkeçi zore Başya gül yebim more şüştüna helkeçi zore
Başa gül yebimure şüştüna helketi zore Başa gül yebimure şüştüna helketi zore Gelek spas malata var Gülay. Gelek spas. Belem devam ki mamosta işte pırsın mamosta jî baskır. Li welatê me gelek ciyên geştûgerê gelek ciyên turizme heye. Lê mixabin hin jî heye mamosta em hê ji wan nas nakin. Yani turistên ku tên welatê me hê jî nikarin herin wan deran. Ji bo ku ew ciyên ku turîst nikarin herin an jî pir nadin nasandin. Ji bo danasîna wan li welatê me divê çi were kirin. Ez dikarim hezdikim behsa Bitlisê kim ew pirsgirêkê astengî zav Aliye turizme ve bilis Bele. çavaya mamosta tên nas kirin gelo. belê niha dîroka Bitlisê ez hezdikim behsa dîrokayê Kerem kin, navê kerem. Bitlisê dîroknas dibêjin wextê İskenderê mezin ê Makedonyayê alemê İslamê jî dibêjin İskenderê Zulqarneyn Bitlis ciyekî giring e hem rojilata başûra Anadolu'ye hem jî rojilata Anadolu'ye hewra girê dide zav naberê wî nevalê rê wî hene İskender jî evî dizane tê Bitlisê dixe bin destê xwe ja ser leşkerekî wî heye navî Leys e ji Leys ra dibêje mekarî em Bilisê hildine bin destê xwe yalnız kelekî ji me re amade ke bira ti kes nikare wî kelî ji me bistîne Leys jî kelekî çê dike İskender çend roja dev dora bajar digire nikare kelê hilde ja wî çaxî jî ezmanê Asûriya da bît bajare Bet Kele ye ja dibêje Bet Leys yani Kela Leys ja pîroz dike ewî ja dîroka Bitlisê dema em berê xwe denê dîroka Olê Geştiyara Olê zav mezine alemê mezin jî Bilisê de ketine ji xîzanê Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri derketiye piştî wî Şeyx Sabatullah Arwasî em dibêjin Gaws li wê derê de ketiye Aliye Norşinê Abdurrahman Taxî derketiye Seyda Oxînê jî Şeyx Fethullah Werqanîsî ewna dîrokê da her daim ilma İslamê nîşanê xandekara kirine bi hezara xandekar ji wan medresa derketiye li ser wî heremê em dibin Bilis paytexta geştiyariya Olê ye yalnız zêde nayê naskirinê Ji vî alî de nayê nas. belê nayê naskirinê piştî wî naberê beravê Bilisê jî ciyê Xelatê ciyê Elcewazê ciyê Tetwanê jî zêde nayîne naskirinê piştî xanê Bilisê zav zêde bûye çünkü turîst Bilis sadece ciyê Osmanlî Selçukluya nebûye dîrokê da dîroknas dinivîsin dibêjin ciyê Asûriya bûye ciyê Urartuya bûye ciyê Romalıya bûye ew hemû jî hatine li wê derê ciyekî gelek girîng bûye li ber wî naverê jî wê derê zav mizgev hene dêr hene ji bo geştiyara havînê jî beravê wî zav zêde ye îja dema zanîgeha me piştê 2023 da devla serê rektorê me bû zanîgeha evkê ixtisasa geştiyariyê ja me ji got em ça bilîs bidine naskirinê propagandayê sosyal medyayê me dest pê kir bi piştî wî jî atölyeyê geştiyarî sê çar heb me evkê çêkir Medyayê civakî gelek tesîr dike newsa Belê. mamosta ji bo atölyeyê geştiyarî zav giringe êk jî em ê navê wî îvaxte em ê meha Gulanê em ê evkê Bitlisê dîsa ew jî dest pêkin biyan derva zav akademisyen xebatkarê geştiyarî yê werine wê derê piştî wî demê eleman xanî hebû Rehwayê ew jî nedate naskirin ja şaredar serokê şaredariya Bilisê valiyê Bilisê gerînendeyê çand û geştiyariya turizê û rektorê üniversiteya me bi hevra alîkariya hew kirin gotin em eleman xanî bixne ciyê çand û hunerê ilmê ja piştî wî demê daha zêdetir hate naskirin dema geştîger hez dikin bişne ciyekî çand û hunerê geştiyarê yan rêyê wî kêmin yan ava wî kêmin yan jî naskirina wî ya cîhanê kême ja me jî ew pirsgirêk devla serê piştê raporê
atölyeya çalışta xebata me derxista ortaya pişti anegori wanji me politika nû dest pê kir me got em çabine naskirinê eva rê naskirinê jî em dibên sosyal medya ji bo parkirina temaşewana piştî wî di derva xebatkarê geştiyarî me nêvan kir bilîsê ew jî hatin me tew hew bilîs bi baştir da çêkirinê em hemî jî berdewam dikin. Mamosta kesên ku aneka werin bilîsê divê teqas herin kîjan ciyan. Li bajarê bilîsê Kî derin avdar li belê em ji armanca wî çi ye? Armanca wî hekî ol be mi serî wa jî got her derê em bêjin. belê bilîs paytaxta geştiyarî ye. Çi beşê geştiyarî tu dixwazî navbera bilîsê da tu dikarî peyda kî. Armanca geştîgera hekî ol be dikare here xîzanê, oxînê, norşînê, xelatê. Hekî berav be dikare here tetvanê, alcevazê, xelatê. Hekî ji bo dîroka İslamê be xelat Serokkomarê me Birêz Recep Tayyip Erdogan jî gotiye xelat qubbetul İslam e. Çima gotiye qubbetul İslam e? Goristana Müslümana o en mezinê cîhanê xelatê ye. Çünkü UNESCO jî wisa tescîl kiriye. Piştî wî Abdurrahman Gazi Xwedê rehme xulêke turbayî wê derê ew jî kurê Ömer bin Cüzeyr bûye ew jî sahabî pêxember bûye dema leşkerê Xalit bin Welîd hatine xelatê bi naskirina İslamiyetê ew jî serleşkerê İslamê bûye ew jî bi wan û hatiye wê derê şehîd ketiye. Çifte kumbet heye xelatê Erzan Xatun kumbetî heye Bilîsê bajarê Bilîsê mizgefta şerefiyê heye mizgefta alî heye mizgefta mazin heye bi wî alî wa jî leşker dîsa dikin. Piştî wî geştiyara zivistanê jî ew heye Nemrûta Edyamanê Semsûrê Nemrûta Bilîsê Nemrûta Bilîsê jî. Belê we derê ciyê geştiyara faaliyetê geştiyara zivistanê jî hene. Piştî wî xelat jî sala 2019 da ew bûye. Bûye şehrê bêdeng em dibin Sîta Silov. Sîta Silov piştî 2019 da xelat bûye bajarê bêdeng ji xelatê kulliyeke me jî heye. Ma tiştek xelateka wisa dan bilîsê mamosta. Zêde Wek welateke ara me? Belê zêde şîne behra wî heye şînayiya wî heye çend û huner bajar zav zêde ne dema hûn hez dikin bêna xwe bidin hûn dema hatine xelatê dengê maşîna zêde tune ew fabrika dev dorê tune li ber wî jî hewa wî jî paqij e hewa wî jî temîz e kulliyek jî xelatê heye kulliye dîsa bi înisiyatîfa tensîba Birêz Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê me hatiye avakirin armancake mezin e gotiye paytexta siyasetê Enqereye paytexta İslamê jî xelat e li ber wî civînê derheqê derborê İslamiyetê ê li vir top bin ji bo ser wî navê jî xelat ciyekî mezin e bir de xelatê her sal ji bo pîrozkirina sed sala Milazgirê dîsa Serokkomarê me belê tê wê derê îja em dibin festîvalê mezin têne çêkirinê xebatê sergeştiyarî têne çêkirinê milê din jî Aliyê Reşadiyê jî ew şimaleke gemiyeke Rûsa bin erdê dane bin avê dane ji bo ew ê hez dikin bikevne avê jî ew diyar jî zav xweşe. Bajarê Serhadê Êdinê jî wan hûn dizanin giraveke wanê heye goleke wanê heye dîroka wanê jî dîrokeke belê behra wanê dîrokeke zav girîng e di dema Urartuya wanê paytextiya Urartuya kiriye navê Tuşba bûye dema geştîger hatine Bilîsê di vir dikarin derbazê wanê bin jî dema hatine wanê dikarin derbazê Bilîsê bin jî hem karin hem Bilîs ciyekî hem dîrokî hem ciyekî ji bo turistan jî ji bo geştûgerê jî ciyekî xweş e û dora Bilîsê jî ji bo geştûgerê gelekî giring e mamosta te got paytexta turizmê Bilîsê ye. Ne bawer dikim mamoste jê bêjî Mêrdînê ne ji bo çi armanca me em Bilîsê bixne paytexta geştiyariyê. İnşallah mamoste herêma me her der yani bajar me yek ji yeka din xweştir e û girîngtir e. Bi serî wa biborînin me çi got me got İstanbul ji bo çand û hunera ji bo mizgefta ji bo dêra ciyekî seremîniye
بله انطالیا جبوی براوی با جبوی بحره. قومه جبوی تاوی بلیس او محتویات همو هيا دما هنات بلیس نه حوجی هنر نجیه کتنی بله ماردین شهر کی قدیمه چند حب اول inanç lin nabera Merdiniye şehreki kadime بله bele behravan keme. بحرامات ما الناس افاس بها ماموسا Behravan keme. Avaz fiyş Bele naveri evji Behravan ya. bele evji bajarı meye bisizi bajarı meye am hamu geçti geracı ben davanın braverna bildisi yela kefxaş bin büryana mejheye xarne meji peşaz hab xarne me اما باستا خوانه جبكم ما بله. باستا یک بگم باستا گاسترونومی جبكن bele ل ما مست يعني ما مست تجو بحر تنير المردي ما مست جد بيجي عواص بيه هي بحراء مايا اوجي بحرامية نفسها ما اجيش مردينه ما مست استوري هيا استوري هي ابا كسك هيا ava keske بله. bele. Jama mostan bere xo bidim merdineci vecare. Merdineci gelekceğin geç tükere heye. Tişte ku az zanım yani az şaşpım miras bike. Sala bori nezil 2 milyon turist ayde hatın Merdine ne usa. Yani Van salen davi Merdin gelek bala insanan dikşene az vak xop xo damak az bejim az Merdine me gelek havale min dibejin gelek cirane me dibejin xozi az bu çuna Merdine. Yani Merdine gelek ite merak kırın. Levan salen davi edi خلق جغینی مراقه دیچن دگرن جی. برنا herkes دگود مردیم پر خوش از مراق دکم. باور دکم تأثیرا رزه فیلم و فیلمان جی گلک لسر و مسئله yani gelek tesir kır az bejim. Medya civaki gelek tesir kır. Yani kesin kudiçin merdine gereka hoş dikim. İca amşta temaşa bkim mamosta. سپاس قصور نمیده ماموسا نام حنك دکم. بتليس حنك باشه او حنکا نها کسی گویگا المت تماشات که تمامی مردینک ای گویگا هی نصر اکرانینا گلی کی دی می هی بحثاتش نگو براورم بر اکران قزل تلت تپا کردیه. مثلا قوسر جه نگو او بخوجی نزانن از جواره بیش لدیرکی استوری اف بربندی کشف کرنینه دنیا کشفی وقتی گو دست بکر ایرو عمریقانه کشفا وینا نه زودینه ولو ما مستا لگوری مستوره هی ناتیه کفش کرن ماموستا. مایس آب یک yani avavi kes çima keska ava spi çima ava spi zelala beri vena bahsa dayı kekir slavi xwa az dayka xora dişerim na tamaşat ki o strana go keliyadi goçi dayı ki işte zamanı ma wal qab çand o ol o strane maji abterete kurdi jboni ava buna veji gelik spası xwa Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı Mesarık Veziri Meryem Düşen'in ve avayı am zamanı xoy dayika am axıfın o iroji ve afırsat dama az gelki spaskim ama bitlise xalatim braya havin ben bahavin iro yeki go nehat be merdine negarabe para ne bezgarama گرا مردینه چقا گوره از نوتو هشتی المدیاد ما و حتی نهاست گرمجی والمديا دي جيرانك. المدیاد جیم از هجی تر نبوم و هیگلک دبرگم ندیت نهانا نوصل. شوپه کون و بین ناس کرن tabi inşallah ab barış süreci yagun ha destane ha brati aşiti inşallah her seri am jitmame go siyaset madare gojboni vena gav avetna ama pirostkin بله. beşot go çebe be her seri خوشبونا ما د دنیای دا وکا جوهره کی یا ترکی بله. ساعت خوش. او جوهر وقتی گو چاوا به دسته هستا کی ده به او هستا یکی برقینی یکی شکل دیه دا نولو یکی از مثلا زیو صنعتکارا سوریانی اتولیه کما یا مراد استا ابراهی نهال بیر قال ما تماشا اتولیات هلکاری یا تلکاریه الور دمرکا وی دمری تخنا هنگولیس زیو هم مثلا اب هنگولیس کی اتلکاری اوجت هلکاری اب کور و اب وجه وقت ترکی بفکره به پارچه کی تنه یعنی نابه هنگولیس و هر کس دسته خو با وجیه ده حتی گوبه به تشکی قیمت مردین حقیقتا جی کسی گو نگرا به که ماسیک حیاتاوی ده هنجی هاند به بن دنیایی گزدم تمامی جهان گرام
برورن دەبێم ئەوەی وڵاتی خۆ بگەرن بێ وڵاتی خۆ بگەرن. پاشم دەرکەون دەربڵێ وێجە وەختەی گۆ گەران بەریدی هەرنە پاریسی هەرنە مصر پیرامەتی وێرۆژێ ئەزێ تشتێکی ولۆ تشتێکی ئەوی بێژم هەوان نەمە سناف نەمە چوونە مسرێ مامۆستا لورد بێژن دەبێ وەڵام چوون دەڤە هەسوار بوون ئەم چوون کەڤرن سەر هابوو ئەم هاتن کیفخۆشی نادێوە ئەما وەختەی گۆ هاتنە بیتلیسێ مەسەلا وێ پێنج مینارە بینن وێ حەقەتەن وەکە گۆ مامۆستا گوت جهێ ئیسلامێ گاوێ پێشی و نەسخۆی دەژیزاتن هاتیە تەسبیتکردن ئەو کەسنە لێ مخابل مێردین وەکە قودوسێکی لیادی گۆمەگۆتێ ئەو جهێ باوەری ئۆلا حەمت هەبدە ژیانە خۆ دەرباسکن و تس تێکلی مشکلە ژی نینە ئەفنان نەت شتێکی هندەکە ji ber wêna mesela mêrdîn naskirina wêna wextê ku hatin wê medresa bînin camiya bînin wextê ku hatine mêrdînê wê heskîfê bînin wextê ku hatine mêrdînê wê cizîra bota bînin wextê ku hatine mêrdînê cîranê wêna wê Diyarbekirê Amedê bînin wextê ku hatine mêrdînê wê garibin Entabê bînin wê ên her derdorê me jev qîmetir û berbendî keşfeya دوه یکی ماجراجی ولو جه گمله من گو از تمام دنیای گرام وقتی گم گو از مردینی ما مدیادی ما جهوی ولو جف فرح بون کیف خوش بوا که مثلا ولو کیف خوشی دایده گولم هر دوردیتی زور ما رقت کم ام گوره نه بگه اوجیل متماشات کم جرا گو ترکا توقاتلیا سلاوی خوشیرشین میزنه زلامه گو انسان کی چخا کیفا بیداد ور ما رقت کی Veja gotin zahfın az naxwazim zêde jê yok bikim lê berî her tiştî gerçekten TRT Kurdî ji bonî aboriya me vê bolga me Mezopotamya bê naskirin vê saetê vê deqî ji bonî godawiya heftê de wecih dame ez gelkî spas dikim li Kerboranê boncuklu tarla piştî xerabê reş Göbekli Tepe tespit kilo de çeviye ne hasarı salı duazda mha çandini etkin jiboni gobe tespit kirin 13000 sal beri şoblur haya. Jgayni wena mesela av dibişne de ava germ alusu. Bele. Ev jiboni turizmere ve be mesela şopandın paxış kirin temiz kirin jiboni go turizmere behter katma değeri kave çebbi. بازارجی کرد ولند به امنوات تماشات کن سلاف اجوار دشین گلک سلاف هنه İzmir'e neha mesela lümet tamaşat kن به والام الواد ميزين مرديني هنا قادفة قلا سلاف اجوار İzmir'e gelek merdini hene به والا اما اینا مرديني وجا دیری کی Kızıltepe, Nisebini, Merdini, Midyadi, Stavri mesela Mamosa Sultan Şeyh Musa'ya el-Cemma Merdini hakikaten maneviyat insanlara lazıma beçika gıda lazım, bir maneviyatçı lazım. Sultan Şeyh Musa ser turizma merdine geleki biringe nasıl mamusa mesela tebiramın me rasis berkakak em çün Sultan Şeyh Musa me mevlutta ve hatta evari me seyranet kuru em evari dahat malakwa. Ev şani jitkirin. Ev ji vakit çandaki bu. Aynı bece lwer Seyd Bilal haya bağlı mekerjo Seyd Bilal'e kal mesela bejin yani tişte go hatiye xuyakir maneviyatı şanlara tabire lazım. İro وقتی گو ازی ام به مثلا دعا وقتی گو کن ایزیدی دبی خدا یکا یعنی دو عیدا و انا مثلا روزا چهارشنبه عیدا بود گو خدا یکا ان شاء الله هم تبدا عیدا خوب کن سوریانی صبح عیدا وایا یا پاسخال یا عیدا yani او کن دیسا اوجی دعای خود کن مسلمان ام جامعه خو مزگفته خود دعات کن Yani aliye oli ve ji aliye dinici medin hakikaten ji geleki devlemen de mamusta. Şope geleki der o mizgeft libal hevdune mamusta. Hakikaten işte ki pır bu kıymeti. Abna geleki devara nina. Yani yekamine ki ladim got ya Türkiye cevhereka. Ev cevher deste hostaya da. Am hamme j Bakur, Başur, Roava, Rohlat am hamme وقتی گم وی جوهری خودی درکبن امیک بهتری بالی دنیای بن امی ابوریه دا ده همه ده اویدا ده چنده دا امی پیش کبن وجا از نخوازم جو توریسم درکبم توریسم ما گل کی بدوا ایگو اره بحر مثلا ساله دمها شوق قوی هیا ل 12 مها
کسی گو مردی ندید بکاری وری مردی نبگری متشک دیت ماموستا و عیدا می رمضان تحتیل نهرو بو 5 مکتبه میل میدیاد جبونی پارک آلانیه وکرن حوشاوانه تیری نکرن تثبیتا گو امنیتا ما اسلاوی خوشوار شینم به سقنت به پروگرام güvenlik era افزح و Ayda boruyu gelek turist hatun ne samamusta? 3 milyon 3 milyon, eguvat maşallah. tespit kirin emniyet müdürü ma tişta got Cemal Öz eslavacı şinim 3 milyon kes guhatiyet Ev jora merdine Merdine ben anda medit mamusta. midyade Cine 3 ma bu milyon. kumera bimeşe. مامۆستا مەسەلا ئێمە شخصێمە وەی ڕۆژێوا ئەواش بەرگۆ بهتر گەلێ گوشدەر بە هەتیە ڕێم جوارە بەدن ئەسنافێمە سناتکاریمە کەسێمەی ئێجە عربێ خوا جهێ خوا مەسەلە جوارت بەدان دەڤەر نەدی خۆتدا پارختکردن عربێ خۆ دووری باشێر دەشش بۆنی گۆژوارە جەهابێ و تشتێکی حالو مدیت کەسێ گۆ دچێ بەهرا بەلکی ئەو بخۆت چێ یادە ئەو هەبالکی خۆ دشن لەگەل مقابل ئائیلەجە ینی بمالبات تێنە مێردینێت گەرن زارۆک تێن ئەف ئەتکیە و دزیە فلیما کەسنک لە هەیە Vele. Em cana dıgaydın mamusta direza filmadan basa merdine etkin, basa çandı hünera merdine dikin, basa malbatên merdine dikin. Cana bir şaşişi bastıkın yani ez xazım veya ez bezim. Ez merdine me cana min dipirsin havalemin gelol merdineyin aşiretin vusa her ez bejim. Aşiretle her dere heye. لی نکو هرتم وی آوای حرکت کن و سات هفدگرن افشاشیه که مازن ویاج بیشن ماموسا نفسات بیتر زانی نه او ناجی های خبر ارج بود ناسینا مردین باشه برای ما غلط ندن ناس کرن او نه ام بدو چنه باوا مثلا وی روزی قایمقام ما Ömer Faruk Özdemir و belediye başkanı ma و گشتیگری می milli eğitimi tevde çuna film sediya gonha uzak şehir. Merdin ne uzak şehire, yakın şehire. Go kese go tayare suar bir arabe suar bir Merdin lezime nasıl? Nizik bu ya. Çun mesela juara avuncu de bejin baskın. İro İzmir'e efeler hana. Bele. Doğru. لبعد veredî her yekî ulo Merdineci reyhani haya. Wextê gotin wênat bînin filmê guhatine şopandin guhbikî Tirkî me bêjin yani abartmış nekin jî ilgiya bala zêde dikir temaşevana jî nakî. Di vî filmê got nihatê kişandin gundekî me qedîme derdorê me midyadê Mêrdînê her cihê gotuçûyî cûr bi cûr e. Mesela stewrê navê kelê mijbîr kir gundekî Süryaniya ya Qılatê. Dere içi ne? Dere içi. Dere içi Qılatê. Qılat. O divê Baz basavî gündekim mavaz hem der heye hem mizgeft heye. Hakikaten jî cihekî merkeziye. Heyjaya got herê bibînê. Hemen hatiye keşfet kirin. Veca ji ber farklı sebebe amîna em ê bayra bêjin. Kesê got mutlaka werê lê bigere. Mesela kafro mamosta. Kafro. Divan da salên davî de bi pîzaya xwe û İtalyana, pizza İtalyana yekî gorê Mêrdînê mesela we bê pizza mam çi bixwin vê herê pîzayê. Ji İngiltere mêhvan em hatin muhabiriye pîzayê xwarine çûna li serê avê xwarina xwe xwarina bihrama heye mamosta. Wê avê de wê ava hînik û li midyadê derdorê midyadê geran û çûn ji İngiltere sadece ji bonî gerê hat. Bawer dikim ê ku berî na çend salan ji Mêrdîn çûne welatiyên biyanî aneka hêdî vedgerin ne tenê Mêrdîn ez bêjim mesela Konyayê jî gelek kesene dîsa êdî hêdî de vedgerin o jî îşê karobarê pîzayê dikin karobarê xwarinê dikin ez bêjim aneka yan li Rihayê li Bilîsê gelek welatiyê me aneka dewletên biyanî ne aneka vedgerin ji xwerexaniyên nû amade dikin piranî jî li Mêrdînê Qılatê mesela gelek kafro jî bawer dikim gelek ji wan devletên biyanî dijîn aneka vegeriyana welatê xwe ji xwerexaniyên nû çêkirine bi wî awayî kafro ava bûye ne wisa dîsa geş bûye tiştek ez zanim bi yapî yani bi kevrê giş wek hev çêkirine bi kevrê ceh aynî weka kevine şopiya berê kevin çêkirine tesîreka gelkî baş turizmê çêbû em na bê şüpheya li uzak şehir dizisiya gonha tê weşandin Mehvanın hatin muhabire Helexê gundekî kevne şopiya Helexê narlı gola me için film wekeliye sahne dikşandin muhabir red gunde nebû red gunde nebû hala insana dikşini tesîra
فیلما یعنی دیجیتال لسر ناسکرنا توریزمی گلکی چی بوده جو داناسینا باجر شخو پر خوشه ما مثلا گلکی گرینگه لجارنا او سناریو از بیجیم یعنی اوج سکتوره که از خبرات پر نخوازم رخنه بکم لسناریو جارنا زیادت کن او زیادت نه کن از او بیجیم جبونی گوبالا انسان بشه میزنن آره. بینات بیشن ها ایرو مثلا جنید هارخن فیلمی خود وقتی گو رولا خود کرد نولو ما مستعد خوش بفريا سریع له نفسه. دافید یعنی نگو والقاسی اوی بو اما مثلا دو جولو مبنا قلت رامبو ما بيجن بله. سعيد كن ما رامبو كاري دولتك اورديانا يخبكي اما جبوني بهلا انسانه بكشيني بله دردي واجي او انا خو اوجب مزانن اتكن لك شكرن هسكيفه في فيلمي جونها çörmüş kırın engelsiz yaşam merkezi go astangar levdana have hediye dana wa dizi ekibiyara keyf hoşi kırın atıştı qanjitkin نفس قشتكن شكون ويان كارن li am bejin tişnaji bera zedeji ma kültüra ma farklı دور nedden نخم askırın ويا واي نشان ندنم بيجن راسته، ما صح، مصر باش. حتى وارم بحثا باجاري خوب كم باجاري ميردين بله. باجاري بليز كتير بكن خلاص نافا دي سامي نافركا موزيك بدن اما استرانا كادن جولا انجاز گودار بكن پاشي جا me bahsa bajarın dinci bikın. بله Nahal her dereme temaşet kın ve mamusta. strane ame şiyen içtimami cihanera na belki vegal Almanya İsveç ev Emiş kesilmeyi hemu valatiyen xora bişin. şhamme karame şiyen egolma tamaşetkin bera TRT Kurdiye seyir bikin çünkü vakti gole nemize gelip tişavi kayıpkin Valla iro müjarama ev gelek müzika paşa bahsa mayna dereme bahsa başkama bajarın bera xora. juara halat biki uçtimami merdine mi diye diyara Gelek spas mamusta. Kerem ke gülay. بله هذا شيء بيجم Bu kurtası böyle. جل مثلا بتسكر براسل استرام بروني بيه جبو بتس خازم بيجم مزاف سلام. كاش حبيب بتس ومير Emiş bili sere bişin. Marata Allah kerem ke. سپاس Su kabetlisi çale devere navuktu ere dibin davacot ne vale devere canozu ere libin davacot ne vale devere zalim duere. Gelek spas saat hoş gülay. Malata ba. Belem devam bikın mamusta. İja em bahsa geçtu gere mekir ciyen em bahsa bajarê xwe mekir ciyen geçtu gere ciyen dîrokî ciyen tarîxê ez bêjim lê li welatê me xwarin ve xwarina xwe jî navdar e. Li çar aliyên welatê me cûr bi cûr xwarinên navdarên herêmê hene ez bêjim. İja mamoste gastronomî Bele. çawa tesîrî turizmê dike çawa tesîrî welatê me dike. Tiştek ku ez zanim hin welatiyê me tenê ji bo xwarin ve xwarinê mesela radibin diçin Rihayê diçin Hatayê diçin Adanayê yani ew qas bahsa yani bala welatiyê me jî dikişîne ji xeynî turistên biyanî. İca gastronomî çawa tesîr dike. بله سری و از دخوازم سپاس حرمت خوی هنرمند مرا سرناوی بلیسیا بشینم جبو استرانا خوش
Gastronomi beri dema em temaşe diroka Türkiye dikin beriya zaniye sala 7000 hatta wî demî çika medeniyetê mezin împaratorluğê mezin hewe hemû li vir ve derbas bûne ji her yekî derheqê derborê gastronomiyê tiştekî hiştiye li vir ji mitvaxa xarin ve xarina wî bajarê û em dikarin bêjin qasê ciyanê hemû heye. Ji piştî sala 1980 sisiyan da wextê cî dibistanê xarin ve xarinê webûye berî we gotin aşçı. Ji piştî sala 2018 da hevserokê çand û hunerê Türkiye Mehmet Nuri Ersoy ew gelek xizmeta wî jî Birêz Mehmet Nuri Ersoy gelek xizmeta wî jî geştiyarî ra çêbûye wî jî gotiye li ser dünyayê dibên gastronomî em dibên aşçılık. Gereka em Aşpêjî, evî belê. belê. Gereka em jî evî bînin fakülteda nîşanê xandekarakin ji dema xandekarê gastronomiyê zêde bûne zanîngeha me de jî beşa me jî heye gastronomî ji ew xarin ve xarinê bajar hêdî û hêdî evî hatine bîrkirin ji dîsa derketine ortê. Belê. Çawa li ser atölye çêkirine, li ser xebat çêkirine Beriya niha li zanîngeha beşa gastronomiyê tune bu. aşçılık hebû belê hema nan çêdikirin. He. Ji gastronomî gotiye em evî ça bi çand û huner çêkin. Yani beşaka berfrehe. Belê em çavî bidine naskirinê ilmeke wisane beşeke wisane ji Antabê dema xarin ve xarinê hatine bîrkirinê nû derketine ortê UNESCO gotiye Antab ew ke paytaxta xarinê gastronomiyê yani nîşan kiriye gotiye ve di navbera UNESCO'ya da bajarê gastronomiyê piştî wî jî ja şehrê dinê jî gotine madem millet hez dike were xarin ve xarinê jî di nav geştiyarê da bialîmîne bixwe em jî dest pê xebatê gastronomiyê bikin ji Adanayê bi kebabê xwe Antabê bi baklavayê xwe bi nanê xwe Hatayê şuka zaten binanî Mêrdînê bajarê Süryaniya, Yezidiya, Cuhuya, Müslümana bûye her yekî jî bi çand û hunera xwe nan çêkiriye ji mitvaxeke zav mezin derketiye ortê. Ji milê Serhadê jî Serhadê egleb mitvaxa Serhadê berî we ew bûye. Em ça dibên vegan ser çêre bûye. Ji piştî wî mesela Bilîsê em temaşe dikin Bitlisê Büryana me heye belê xarinê me dinê dolma kelemaya, ciğer taplamaya ve hemû ji bo vegan daha baştir e. Milê Vanê jî dîsa keladoş heye, piştî wî Bilîsê avşor heye, em dibên kulîlk hene, kulîlk. Li çiya top dikin tînin, ji eva dipêjînin hene hêka dawîjne ser, hinek hema kulîlkê wisa dixwin. Ka kelenk. Bejin kelenk. Belê, hene dibên gereng, hene dibên kulîlk. Belê, belê. Piştî wî jî ji Rihayê jî, Batmanê jî esas bajarê Botanê xarinê li ser goşt, gastronomî ser goşt zêde ew bûye, Belê. mezin bûye. Lê hema milê Serhadê jî li ser çêra û gastronomî daha zêde bûye. Mesela turistên biyanî bêtir welatê me bi kebabê nas dikin, ne wisa? Belê. Bi dönerê û bi kebabê nas Belê, dikin. em goşt Hatta pir hez dikin. dönera me li Almanyayê gelekî bûye navdar ez bêjim. Belê. Ne wisa yani ew qas şuya Şuqa qawê. taxê donerê hene Almanya hene Nasıl? bajara belê donerê hene. Hemî jî Tirkin yani gelin Hemû jî Tirkinê ku çêtkin jî belê rast e. gastronomiyê de Tirkiye zaf pêşketiye. Belê. Ji xebatê gastronomî jî zav girînge êdî geştîger ji bo behrê ji bo mizgeftê ji bo camiyê jî tên ama hene geştîger ji bo xarin ve xarinê tên. Belê. Yani demam için welatekê ez bêjim mamosta aneka mesela ez xwe jî difikirim dema ez diçim dewletekê biyanî ez difikirim ez ê vira kî derê bigerim. Belê. Ez ê kî derê tekim behrê, ez ê çi bixwim. Belê. Ez ê li kîjan mizgeftan, li kîjan dêran bigerim. Bi rastî xwarin jî di nav de ye. Girînge. Girîng e. Çima em dixwazin tamên cuda em bitam bikin. Belê. Xwarinên cuda em bixwin. Yani li welatê me yani li her çar aliyên welatê me bi rastî dema em diçin behra reş mahsî gelekî navdar e. Belê. Dema em diçin Ege'ye
بهتر نبات نافداره شیناهی نافداره رونا زیتینا رونا زیتون بنافداره زیتون بنافداره مقدمات چون هرم آقا بهتر گوشت نافداره کتول که شامبوره که گوشت yani خوانم به گوشت که مثلا دماغو کسی گوره بلیس ماموسته و تقص چی بخون خوانا هری نافدار آبلیس چیه شو بریان همه هیه بریان به گوشت برخه کاته چه ایک کارکا ایک کارکاته بله به گوشت کارکان ته چیکرینه بری هندجی بریانجی بلیس تنه بو کم بون وقت نیوان دهاتن گشتیگر دهاتن تماوی برنن حتی نی ساعت ده هکی بگیشتنا خلاص نده بو پشتوی دمی پیدا نده کرن بله ده خلاص ده پشت ده خلاص بو جا دولت سر او خبات گاسترونومی جیوانجی زده بو ایجا نا نیوان وقتی هات نبلیس دکارن بریان حتی نی چارا حتی نی پنجا پیدا بکن باور دکم taşte da dukun halke bilirsin. بله تاشتی آفشور هیه Avşor. آفشور همه جی به روز ام دبین وقتی تاشتی شواقه وقتی نیوان هاتن دکارن آفشور همه جی واخون Kuana ka çavayı er vak. خارون وکی شوربه Vaka جا şorbe. گوشت ناویدانه دیسا Ha. دیسا گوشت هیه Büryan ji bawer dikim huy avayı çet ben olsa avak. بریان همه دخنه تاندورا Ha. دپیجه Çend ناو saat تاندوره دا nasıl? یعنی بشو دخنه بروج ده دخن سحره ده درخن پاشه وسا پارو دکن جن او کارا نیوان را گشتیگر را پشتوی او که کلیل که جیار تپلامه هیا ام جیار تپلامه به جیگر ته چیکرنه به جیگر ساواره توهو ته چیکرنه پشتوی شو کارتوله او که جی کارتوله بلیسه جی زاوگیرینگه بله دیروکناس دبین کارتول دما روسا دیروکه که نو هاتیه باجار ترکیه بله هنا دیروکنازی دبین آقای بلیسه بله وقتی نیوان دهات نماله کارتول ناو آویدا چه دکرن پاشه رونی ماده که درجان دنه سر وکی ام دبین قمپیر وقتی وی یا دیروکه که زاف که دا مثلا 7 سال بریانه ها وجی کارتول خلاطه جزاو مهمه yani fasulye خلاطه ise savara خلاطه او زاو مهمه وقتی اوناتنه بلیسه دل و بچه چه ماده و بچه چه هندکارن پیدا کن هم آلیه وگانا vejeteriyana hem jî aliyê bixwazin nanê goşt bixwin bilîst wî merhelê ciyekî qedî mezah mazin. Gelekî yani hakikaten jî xwan ve xwarin jî ji bo turizmê ji bo çûna hatina turistan gelekî giring e bilîst jî hakikaten ciyekî navdar e vî alîden bêjin. Îjan behsa Mêrdînê jî bikin mamoste. Îro behsa bilîsê bikin behsa Mêrdînê bikin. Nekin nava newsa mamoste. Xwarin ve xwarinê Mêrdînê jî gelekî navdarin. Ez zanim mamoste tu jî nihat baş zanî lê kaj me behs bike mamoste. Dema em tên Mêrdînê. Divê teqez em çi bixwin? Yani welatiyên ku ji bo geşt û gerê werin Mêrdînê bera çi bixwin? Mêrdînê bera kutulk bixwin newsa mamoste. Xwedê şamborek bixwin. Ez misada we daxekê Yani gelek xwarin ve xwarin heye li Mêrdînê jî ên navdar ez bêjim. Tişta got insanekî gorê Mêrdînê mesela got Birinca bi beyîv heye. Ji ber ku ev kültüra me karışık Mezopotam mozaîka me kozmopolitik gelek tiştê balkeş giriye. Yani Mêrdînê Arab û Kurman mutfaqa Araba ya Kurda ya Süryaniya ev hemme bişikilki xwarina cur bi cur dide. Li Mêrdînê gotuwerê bêzê gerim fikriye xwarinika balkeşa erika çêtkin encasê stawrê belkî tê nidxine nav de ez wilo bawer dikim çünkü Mêrdînê hemme cihê got kevirin medrese ne. Gowerna midyadê wê çixun wê dobo yemeğiya Süryaniya sıba ayda waya wê duwê aydê de vî tiştîkin xwarina xwe çêtkin di rojê ev xwarina aydê de. Ez ji te re bêjim wextê ku hatine Mêrdînê qaburga dolmasiyê wê xwazin dolmê me pîvaza ku çêtkin hene masiyê me gelkî ê serê avê avaspî alabalık hene mesela ev yek ji xeynî wê ne pîza mesela zef pîzacı êdî naskirin ketiye navçanda Mêrdînê newsa ketiye di serî de mesela ku bêjî misada we
Kerem'cim mamosta. داخنه حبکی هجابه گو به والا ام چونه مردینه ما پیزا خوار Pizzayın kafro yani pizzaya mamosta kafro ne? stavreji heye bavardık. الورجي هاي اللي مثلا كافوي ايرو جاي. كسي جو وري وي مثلا فيجيتاريان ايجو حج فيجيتاريان ايجوش نخوي جبوني وادا هيجي هيا ما نهيجا گوري Merdin'in مردینه gori herkesi kuarına ya. Ha. Nasıl? سوریانی چۆرەیی هەیە لە مێردینێ کارم بینن ئەم کورمانج بەلۆعی چێتکن ساوارێ چێتکن کوتلکا چێتکن شامبۆرەکە چێتکن Turşikê çêtkin. تورشکێ چێتکن Böyle. هاشلەمامە میدیا دێ مەسەلا زەح مەشهورە کەسێ گوتێ خوارن بیل هەسا هەمە ئەغڵبێوە گۆشتن مەهیر مەسەلا ev gelekî nav denge nîskêma ji ber got di axa sor da baqlegîlê lezzeta we heye nîskêma gelkî lezzetlîna çorba nîska aynı şekilde panîrê me îro ez ê bêjim gelek xwarinê şînî jî hene ji xeynî ê goşt kesê gorê di mutfaqa me zengîniya me de gelkî balkêşe mesela emey Arap go xwarina wat bipirse kizik hene qalî heye Mahluba heye. Kızık yere. ev gelek Dolmayan haşkiri heye. yani çeşitli wil qazafim belki az çıkar bejim az ve Xalas nakim. iros xalas nakim ama yani merdine yeki go bewarim ve pizza ya xwe av sebebeka ve kahedi bani kaburga dolması vakti go çabli bikin daxana Mamasıyın seresi be hele ekme tamaşetkin. Bavardıkım edilevan bıça pizza yena. برما ببورينن مانا ايرو Birinci abi وقت dayım. ما اب kaburga dolması Böyle. o dobo hemen hemen aynı ya. Dobo, böyle. Halo lezzete kevina ayrı ya. Ab Süryaniye'de hatiye jmara mesela dobo yemeği. Roje xoy mühim de çetkin gelek lokonte medeci ab cehgirtiya. Böyle. ام باجانه رش هشکت کن بیبره دایکی ما کبانی من هایرو ایروجی دوام کن مردینه کسی گوهات مطلقا کود دولما خواربن اما ای مردینه تشکی başka. Meyro piçki reklama merdine çıkırdım sama. Yani iro antabeji gastronomiye da hakikaten hopeşte bir ya. Açuma Antalya mgo ma çime şura çubukun piyaza yani fasulye yakka ya dudoya. Ara piyaza fasulye lura. Burdur kebabi haya mesela çeşidi var ne kimin. Ha iro min Ankara'na go bir maçiye meşhura yani tişki gozah bejin nina. Am be meçine bidlise geliyadi mamostema bahskir biryana ve kerengi ve gelik tişti ve bir lezzet hana. Afhamme mesela kutil turisten kuten merdine mamoste. Prani jikijan kuarne hazdıkın. Xode yani gelik aslında Dobo çeşit hazırken, zafa kütülkan ve kutilkacı mesela jbergo ne careketin ego hat ve cara gozvarım ve carati goz hatım az ve ceze haşlamayım. Haşlama. تيد بيولا زين أخلي كتلك أخم شامبورك أخم مثلا ميرديني مدياد شامبورك أشيتكن خوشكاشا الفيجا الميرديني ساموسك بيجني دا اتلي إكمك هيا çeşit zaf inneha ve gago çıka am bejinci خلاص Sen nakin bulsak le aliye batman evanji geleki te çekrinden mesela Diyarbakır evanji. le cema av kaburga dolması ne birinciye sere çetkin genme mey gir godva aşı mey kevinde derin ya da bedan hurtkin vina savare gir çedbe savare gir bulgur jmara ava savara özellikle Kızıltepe zaf mühime keliyadin bahsa fikriye kir fikriye Fikriye de navdı Hincasra nasıl? Hincasra استورينا az ولد بيجم ولا. مرديني برا ما فكرت شو كل مرديني بوستان وافي نين استوري انينا وجا في خوارني ما نهجا جورنا مرديني وتعماي ميزين Yani herema ve mamosta hakikaten ji kesen ku dest bi geçtu gerekkirin ek her merdine bera takas biçin Ahmede. Ek her Ahmede bera takas biçin Batmane. Bera و biçin. بخوازه جير هر برا دره اورفاي ديار بكر رحاية، و بله. قضايف بزي خون برا هر ديار بكر عنتابه هنا لمقابل ايرو مردين مثلا ناس هادجه
خواردنا مسلمانە هەیە یادا سادجە یا کوردایە یا ترکایە هەر ئینسانێکی گۆهاتیە وەکە مامۆستا گۆگۆتی شۆپا تمامێ قەومێ بەرینها گواتنە ئورارتویە قەومێ ئورارتویە ئاسووریا ڕۆمالیا پەرسا شۆپێ وان ناجی کارێ ببینێ ئێ سۆمۆت وەکە کەلهێ وانە قەرەقۆڵێ ینی هنگی هاتنە ئاواکردن ئیپەک یۆڵی گوزەرگاهیێدا زەبێژم ئەف هەمە تشتێک ژمارانیە ji deverna senat hatiye senatkarê me Mêrdînê mesela özellikle bilhassa midyadê êgo winda bû ber windabûnê bû şakirdê kevir kevirê kalker got îro jî karin wa kevira xwenaq bikin çê bikin û çê jî dikin İngiltere Almanya heta Amerîkanê jî ez bû me şahid goşiyandine İzmîrê Erzurumê li gelek devera ew hosta vî senatî îro bedelik dan û çê dikin kevirê cihin qutkin ev ji Romaya maye belkî eserna urartûriyane jî bêce gastronomî jî ji we qewmê got berî niha berî mîladê piştî mîladê eser ji me re mane ew hem di xwarina me de hem di axafandina me de hem di çanda me de jî tê xuyakirin şopê wêne ji ber wê bala însanê der jî û ê navberê jî têkşandin ji ber wêne divê eydê de 3 milyon hatin eyda pêşa me eyda qurbanê mutlaka kesê got nehat bê got newne gelek tişta qeyb bikin xwarinê got niha me yek gotin carkedê ez dernaxim hêjana got werin lê meyzênin û wextekî xwe lê derbas bikin İnşallah gastronomiyê ez ê tiştekî dî bêjim got misaada te hebe kerem ki mamosta bêjî bêjin mesela me behsa xwarinê bi goşt û ê dî kirin bêje baharatê me jî hene quriyêmiş erê bihîvî li gelek de vere hene İşte gözlenmeye arama mesela kıpse heye ev yek kıpse heye böyle ev badem şekerî hakikaten ber qehwêra û em hiş Türk qehwesî bêjin ev li Tirkî hasa bê boyak çed ben dîbê qehwesî heme ê bitkiyê ne nehkê me dengkê me şebeşa dengkê petîxa باستیقê me helîlê me mewîjê me kizwanê me bitim sabûnî mesela bitim sabûnî sêrtê de ew meşhûra ew ji bêhtir pêşketiya ama kizwanê me jî hene menengîç qehwesî qehwa kültûriya me midyadê yekî gowerê ne sadece Türk qehwesî ez ê bêjim karê Suryanî qehwesî Kürt qehwesî dîbek ev heme di nav de hene û karê bîne îro çiqa însan îmkan got el bide dixwaze got tişne cûr bi cûr tehm bike li gora firsetê vêca qehwê me dahî jî ev şekil leblebî şekerê me nehkê me Mêrdînê ji bonî vê quriyê mişê de jî mesela baharatê de jî em zeh pêşketîne yekî got hat vajî karê bîne badem sucuğu mesela محسرتي عمر اللي هيا الجمة نافي وينا جهة عسارات رها مزرونة تري مزرونة دمسامة أورغانيكا كسنلك لكسي جوهات برا فينا بي ترشو أبجي غاسرونومية ده ترعوزي مثلا بيجن فتيخيما قتيت كاشيت كنت خنا تطلي Yani eko için Merdin'e kat pişman nabın eko tatile xwalisser Merdin'e amade bikin. O biçin evet tatile ka hoş bikin o ciyen hoş bibinin o xarinin hoş o navdarı bikuran bejin mamosta. Hoşka ama ani biramı spas jeretkim Süryani çöreği. Böyle. Bihna ve na gotet keve taxa suka Merdin'e kol her dere. Merdin'e midyade gotet suka ve keve de bihna ve te. Böyle. جبرگو او گیای گودور د چید به مثلا خوشیل د بجنیه دا دمسامه میدیا د وقتی گو چید به وی گیای جه ما مستخنه ناف دا اندمیک بیتکید بجنوا ای خوزایی نباتک نافدارا اف چشید لور زحفن نها ایرو زیچرک د بجنیه دا بعربی به حفحفه في بهيف ترك تام فيجا وقتي وايا اف لطيفيه كارن جي استفاده بكن ده هر موسمکی دا بهاری ده ایگو هر
خوشی که ببینن ها بهار شیم بویا کلیل آرکا پاپاتیا خوشه. کلیل بله. همه در دوره مشیم بویا هاوینی ورن و پتیخ و ترعوزیا و هر نواس بهینک بن. عینی ولی فریکه نحکام بیجن مثلا نه بله. از ولو حبکی عجله پیدا چم چشیته ما مردین زنگینیا و نه گاسترونومی بهتر جی خوارنه اب تشته غیری خوارنه جوا که بهاراتی Yani گوخونی hakikaten cima mosta vallahi me geleki devlemende aliye zaman ده re اباب که aliye geçtu gerere aliye xwarını ve xwarın re yani ev gelek tesiri aboriya me jit ne usa ma mosta icaj bu aboriya me geçtir be ma mosta bu aboriya me xoştir be ma mosta ji bahskir nezi 3 milyon turist ayda boride bu geçtu gere çun merdine Bəli. bavardıkım naten bilise diçin rihaye Bəli. diçin Diyarbakır'e yani de van salen davi de herem jî gelekî bala mirovan dikişene bawer dikim ev jî gelek tesîrî aboriya me dike. İca ji bo aboriya me mamoste turizm çima awqas giring e çawa tesîr dike. Her vakî ji bo tesîra turizmê li ser aboriyê zêde be divê çi were kirin. Fikr û ramanên we li ser vê mesele çi ye? Yani aboriya turisti dema ev programı alikariya devleti hatne çekirine pişti wî demê kargehê turîst geştiyariyê jî zaf mezin bûn xebatê geştiyariyê jî zaf mezin bûn wextê cîhanê de jî ciyê geştiyariyê ji bo geştîgera hata ji bo temaşan hata naskirin ew geştîgerê biyan dema hatine li vir ji em dibin diravên biyanî döviz Bele. dema döviz hata li vir divê alî ve şuxe aborîna Türkiye daha zêdetir dibe. Ya piştî wî gavê dema ciyekî ji bo geştîgera were naskirin geştîger çûne wê derê diçine wê derê ji bo em dibin istihdam yani ciyê xebata ji bo xebatkara jî cî we dibe. Wextê ciyê xebat ji bo xebatkara cî we dibe Bitlisê hine cî meda naskirinê wextê geştîger hatin goya em hez dikin her ne mesela Nemrut Jeopark heye. Nemrut çiyayê en mazirê Türkiye Aliye Jeoparkê ji wextê geştîger hatin goya rêya wira em dixwazin rêyeke sivik be hênik be rê hate çêkirinê. Wextê rê hate çêkirinê îca hineka got ji me re xarin ve xarin hewce ye ji bo wî jî ciyê xarin ve xarinê we bû îca wextê ciyê xarin ve xarinê jî we dibe xebatkar wê derê şol dikin. Ji bo xebatkara ji bo îstihdamê ji bo diravên biyanî geştiyarî em dibin kuleka bêdûman e. Bele. Kuleka bêdûman e dünyayê hemû jî wextê sed sala hevdemînê Almanyayê rêhesin hate îcat kirin berê sadece milletê zengîn dikarin bibne geştîger. Ji wextê rêhesin hate îcat kirin piştî wî demê hem rê kurt bûn hem dem kurt bûn hem jî mesrarîfê geştîgeriyê kêm bûn. Ji wextê ew millet jî hatine li wê derê polîtîkayê devletê de temaşe kirin niha ez dikarim ev bêjim elektrîka we jî tune be enerjiya we jî tune be ti tebayê we jî tune be ne hewciye dîsa geştîger tên. Dîsa ew diravên biyanî dînine bajar wextê ew diravên biyanî jî anîne li vir îja hûn pê wan dikarin zanîngehê nû avakin hûn dikarin dibistanê nû avakin xandinê we jî mezin dibe xandekarê we jî zêde dibin xebatkarê we jî zêde dibin îja em dibin ew orana bêkarî kêm dibe. Li ser wî heremê jî Antalyayê temaşe kirine gotine em ne sala nehmeha em geştiyarî ew dikin em ça bikarin ew bixine 12 meh. İstanbul 12 meh geştîger têne İstanbolê dimeşine İstanbolê li ber wî karê em dibin aborîna Türkiye li ser İstanbolê dizivara. Belê Yani tuzden biyanî awilî tên İstanbolê belê. İstanbolê belavî bajarê din dibin ne wisa? Belê turistekî hekî sadece ji bo beravê ji bo havînê ji bo tavê were ew tê Antalyayê başûrê
Türkiye. Bele. Bele turisteki beja ez herme Türkiye seriva cara yekemi nazar me ku dibejin her İstanbul bibine paytaxta cihane bibine. Bele. Li ber wî jî dema hatin îja ew tînin diravên biyanî tînin ew jî ji bo her alîkariyê ve ji bo memleket tiştekî giring e polîtikayê devletê ji li ser wî îsal nehwê tiştî behsa geştiyariyê kirine. Çünkü herkes dizane ne havcı tiştekiye fabrikayı bê kuleke. Bele. Bele. Yani ji bo turistên biyanî jî werin welatê me devleta me jî saziyên devletê jî her tim xebatên xwe du domînin înşallah turizma welatê me her ku biçe êzêdetir be. Ez dikarim tiştekî em jî bêjim Kerem bi borîna xwe dixwazim li ser wî heremê me temaşa kir otelê Wanê ez berê jî Wanê dixebitim otelê Wanê û geştîgerê Wanê pir zêde ne belê bilîsek kemin ja wextê zanîngeha me bû turizm ixtisasa geştiyariyê Bele. piştî wî me koordinatora ixtisasê ava kir. Ja birêz doçent doktor Fatih Adıgüzel koordinatörê me ye ew jî dev dorê Türkiye gelek proje ava kiriye. Ji ew e serokê şaredariya Bilîsê birêz Nesrullah Tengila ye valiyê Bilîsê birêz Ahmet Qarakaya ye gerinendeyê çend û geştiyariya Bilîsê rektörê me birêz Necmettin Elmastaş e me civînekî kir. Me civînekî ava kir me got ya turîst diçe Wanê çima nayê li vir. Bilîse neyse. Bele çima nayê li vir. Ja me polîtika ew kir me got em akademisyenê İranê wextê 15 Gulanê Bilîsê em ê atölyeya turizmê ya îvaxê çêkin. İvaq dünyayê hemû cîhanê hemû akademisyenê biyan gastronomîstê biyan aburnasê biyan hemû yê werne wê derê em ê îja bifikirin wextê ew akademisyenê biyanê İranê navî jî Reza Heydarî ye dema ew hata wê derê em hez dikin geştîgerê İranê îja bînne Bilîsê jî xandekarê me rêkne İranê ji bo ezmanê Farsî hîn bin xandekarê İranê bînne zanîngeha me ji bo ezmanê Tirkî hîn bin ew dibin wextê karê we xebatê we ew îlişkiyê we polîtika hekî zêde be turistê geştîger jî zêde têne wê derê. Awar dikim li Wanê ji ber gola Wanê gelekî bala turistan dikşehirne û Sema Bele. Ji bo ew kê beravê Wanê baş bele. dixebitin bele. Bele girava Wanê jî zav girîng e. Bele bele. Ji bo hem dînê cihûya hem jî dînê İslamê girava Wanê jî zav girîng e. Bele ew girav Bilîsê jî heye. Yani inşallah peşerojê de mamosta bilîsçî ve gelekî bala turistan dikşenî em hîn basa xebatê we bikin. Bele dema atölya me jî me ava kir em dikan hom bibne em hez dikin hom bibne nêvanê me. İnşallah, Boy temaşekirinê ji bo nêvandariyê. İnşallah inşallah. 15 Gulanê ye. Em ê basa hîn xebatên we bikin mamosta lê me stana kadin godar bikin em ê hevkî bêhna xwe jî hem berdin. Kerem ke Gülay. Bele ez vê stranê ji diyarê Mêrdînê û Wanê dikim.
تنا بينم تلك وعي دهوك هوليري تلبن برزي كسنا مانا قد من دابري او كيانا كل شوانم تبخو بولي بولي تبخو بولي بولي دجمالوم الكاس كرم ربنم تزدين كرم ربنم تزدين كرم حتى دبرم جانم هر تدوي فشت ازناكم اشقوي يعني بلا سال جبرين بچن بلا كيت هر دلي بلي تو جانا مالا بلي دستر دارا عمري مني حتى دمرم هر دودوي كيت هر عمري مني ترونا يا جاني مني كيت هر عمري مني تروني يا جاني مني تروني يا جاوي مني ساعت خوش مالات آوا بله گلک مساجن ما لسر هفدو تین ماموسته گلک سلاو جوره تین ایرو بریا کو پروگرام ما بداوی بس خوازم وانا جهیده دی بخینم جمیدیا ده مالا مادو شهموس مساجک شاندیه سلاوه خوش مره و دبجه جرفات سروک رفات راز دشینم امجی گلک سلاوه خوش جوره dişenin Jimidyada Merdine disa mesajı katiye Mehmet Emin Akbulut dibejware u ekiba TRT Kurdiyere az slave xod şenim gelek spas dikim emji gelek slave xod jware dişenin disa Jimidyade mesajı katiye iro prani Jimidyade temaşavanın mehane bavar dikim emji tesira ve yana samamoste İdris Altaş mesajı ekşan diye dibejware u ekiba TRT Kurdiyere slave xod dişenim gelek spas dikim Slavurez ji Amede ji bo serok Rıfat u tima TRT Kurdiyere Selman Öğrük gelek spas dikim ji gelek slave xwe jware dişêrim Osman Doğanay mesajek şandiye ev ji dîsa ji mîdyada Mêrdînê mesajê xwe ji me re şandiye ji min re û TRT ekiba TRT Kurdiyere gelek spas dikim her wekî din Yusuf Işık ji me re mesajê xwe şandiye maşallah îro mesajê me gelekî zedeye Emrullah ji me re mesaj şandiye em jî gelek spasiyê xwe ji wan re dişênin Muharrem slavê xwe ji me re şandiye her wekî din Mehmet Mert slavê xwe ji me re şandiye em gelekî spas dikin mixabin mesajê me îro pirin em nagêjin em gişa bixwênin lê gelek mesaj tiştek ku mifam kir ji mîdya de gelek temaşevanên me slavên xwe ji me re ji ekîba TRT Kurdiyê re şandine em jî gelek spasê Slavê xwe dikin hemika dişênin ê gote nexwendin jî spas bonî gote slavê wa jî şiyandin gelkî spas gelek spas mamosta Beresa. marawan ji ava belê em dewam bikim mamosta gotina te nevcî ma te bahsa aboriya bilîsê dikir yani ji bo aboriya bilîsê ji bo turizma bilîsê pêş bikeve hûn jî gelek li ser vê meselê disektin hûn xebatan dikin îca ez dixwazim bêtir li ser wan xebatan bisektin hûn ji bo bilîsê hûn çi dikin mamosta ji bo turizma bilîsê pêştir bikeve yani gelek kes tên gola wan e ziyaret dikin digerin ji bo geş digerê ew ji bo turizme gelekî baş e heqeten jî ji bo me ji bo aboriya welatê me lê ji bo turîstên ku tên wan e ji bo werin bilîsê jî hûn çi dikin hûn çi difikirin Belê dema em temaşeyê dîroka bilîsê jî dikin nîzik turîst gelek çûne alcawazê xelatê belê piştî demeke dinê îja kêm bûne roj bi roj kêm bûne wextê ez çûme bilîsê me cîvîna xwe yekemînê dest pê kir
او پروژه می وانه م کوردیناتورلی قوی کری بو م بحث وان پروژه کر مگو چقاس پسکریک استنگی هنه ام چاره سر بکن او پسکریک چی بو گرکا جبوی به گشتیاریا بر آوه ام وان دو دورا پاخش کن بحروانه قرج نکن لسروی سچار حب خبات ما چی بو اجا او برابا استنگی دبن انگلر پلاجی Türkiye ji peşeş hab hatibne çekirne armanca me ev neha tev serok şaradariya xalat brez Yavuz Gülmez sılav hürmet xoji cerare dikem bi ali em binani malbate ki em gel tevayı em şol diken vakti em de çin em de ben em zaninge hayatına proje kemme heye hondikarın ali karya me bikin لسری و سلاوی خو جمالبات ارن هولدینگ راجید شنم زانینگه هوا کرنه بلیسه این خاشخانه هوا کن نوا دو سالا دا جی دست پی کرنه یه اوتیلا هیلتونه بلیسه چکن جبوی وان تشتا جز دخوارم حزکم سلاو و حرمت خو جوان را بشینم جا دما ما او پرسکریک در حق درباره پرسکریک و استنگی ما راپور خدا خص مگو که ماسیا مازن بلیس ناین اسکرنه ام çap propagandayı bikin. Propaganda megu em atölye çalıştay geçtiyari turizmi bilise çekin. Jal hem navdera Türkiye hem jin nev navderya derva biyan hatne bilise gutun menezani bilis diyare ki hane. Medugo bilis za vakti pişti xabata serok şaradariya bilise o bajare suka bilise derxistne orte دیروکایی درخست نورته جاگلا گشتیار هاتن دیتن او ناجی گوتن یا بحثات بیتلیسی دکرم مدگو بیتلیسی و بریان جا وقت پشتی وان آتولیا یا او که بن حمایا رکتوری من وقت ما آتولیا آوا کر قدر ناو بونا چار حب آتولیا لهندر و در و حفظت حب اکادمیسیانو aşçı و خباتکاری گشتیاری هاتنه بلیسه دم اوجی هاتن چون بحثا بلیسه کرن اویا یکمینیه الامان خانی زمان خسرو پاشای بگ وانه سال 1640 da hatiye ava kirin pişti wî demê îja xirab bûye hilişa bûye me ji got em çavkin me pêşî restorasyona wî çêkir me ji bo wî diheb civîn ava kir atölyeyekî me çêkir me got em ê wira piştî restorasyonê bixne ciyê xandinê we xandinê çand û hunerê eva xebata me ya duyemînê ye xebata me ya suyemînê me got em ê xelatê û ewkê Alcevazê em ê berav plaja çêkin beravê astengiyê em ê avakin wextê hûn berava çêkin millet projeyekê xweş e belê ew jî projeyekê xweş e Belê îja nanê bilîsê me got em bidine naskirinê berê nehema em dibin ewa sadece loqinta da ew sektora xarinê qerisî dondurulmuş gıda sektörü me got em bidine naskirinê hem dolmey kelemê hem taplama cigerê em wana bi wî navî bidine naskirinê ya çaremînê jî jeoparka me heye Nemrûdê niha xebatê me heye em hem rêyê wî çêkin hem jî ji bo geştîgera ça daha sivik dibe ça daha xaştir dibe em proje wî çê dikin proje me dinê jî wî demê xelatê em hez dema turistê ne xelatê goristana İslamê wî sal 300,000 geştîger hatine goristana xelatê belê xelatê nesekîne me jî got ewa çima xelatê nasenin ew ciyê dinê turbê dinê ciyê alemê dinê ciyê çand û hunerê geştiyariyê rê wî tinene turîst ewî nizanin me got wisane em wan ciya tespît kin em wan ciyan beynelmînel rotê geştiyarî hene me got em wana navê wan bixne wê derê piştî wî ew meriv dema UNESCO tiştekî bide meriv bêje eva dengê bajarê bêdeng e gereka meriv evî muhafazak e
بله هون زیده آوایی چکن هم فابریکا چکن زیده ماشین لور و درباز به ملت عاجز به اوی جوا دستینن جام اوی ناوی جنا محافظه دکن علم بلیسه جی شو ذات مبعث سیدا کر خدا رحمه حمیا بکه هیچ علمی وانجی بردوام دکه جا چار عالی جهانی او سیدا و درین ناز دکن نها اوخینی سیدا شیخ فتح هیا او جی نویه شیخ فتح ورقانی سیه بله. او جی هلا مولاتیا مدرسه دکه ملت تخازه وره اوی ببینه جاره اوخینی هاته چیکرن جالی کاریا devlet sero kumarê me Birêz Recep Tayyip Erdoğan wî demê em çi proje bibin ji me re nabêjin na. مالوانا Belê ji em ê ciyekî gastronomî jî ava bikin ser navê zanîngeha me em ê wê derê dersa xwarinê we xwarinê û ça servîs tê wekirinê û ça em dibin Qarson qomî ê ça bixebitin cilê wan gereka ça be xarin ça tê sermasê derheqê wan da em ê wana hadine qursê ew kê wî gastronomî merkeziya me em ê tişta hînê wan kin. Panzdê gulanê jî em benda we ne hekî wan ne bilîsê xwe zaten hûn ê bibînin wê derê em xebateka ça dikin em bawer dikin îsal piştî xebatê Îranê ê Azerbaycanê ê bajarê cîhanê dinê armanca be qedera 2 milyon geştîger werne bilîsê. İnşallah daxwazame heviya me ji ew Em benda we jî benda temaşewanê hêjanin jî ew ê li hindirva derva temaşê me dikin. Yani bawer dikim me îro bilîs baştan asandin newsa mamosta yani ev jî firsandeke mezin em Belê zor Yani- spas ji bo we jî em hatine li vir ew jî bu firsateke mezin ji me re. mesela eko dixwazin warin bilîsê mamosta bi kî janriyê dikarin warin balafirgeh anaka Bala bilîsê firge heye muşeye Muşeye. belê ja kêmasiye ki ew e navê balafirgehê Alparslan Muş Havalimanî ja wextê Edenê berê Şakir Paşa Havalimanî hebû Belê rêya ja navî wextê degiş kirin xistine Çukurova Havalimanî geştîger êdî hatine Mêrsînê. Çünkü dema temaşa dikin bilêta bibirin dibin ew ciyê hewa her adane Belê ew bilîsê tune ez naçim yan jî mûşê tune em naçin armanca me ew e em navê wî jî hekî mümkünat me münasib bibînin em navê bixine Bitlis Muş Havalimanê yalnız pê balafirîngê millet tê Doğu Ekspresî heye Rêhesin Belê belê Rêhesin millet tê di nav we re tetvanê wa derbas dibe paşê pê feribota derbazê Wanê dibe ew rê dikarin werin werne Wanê jî pê balafirîngê dîsa dikarin derbazê bilîsê bin şuxe rêvan bin pê otobêza pê moşîna jî dikarin werne bilîsê wextê hatine bilîsê jî şuxe zaten hez bikin her beşê geştiyariyê ew bikin tecrübe bikin şuxe 15 roj 20 roj têra wan nake newsa Belê. Oqas cê geştîgerê hene zaf mezine İnşallah inşallah bi saya we me jî îro behs baştir me fam kir mamoste yani ez we jî pîroz dikim wek zanîngeha bilîsê ez bêjim gelek xebatê we jî li ser turizme heye mala we jî ez ava Fakat jî xebatên ku hûn dikin em jî li vira heta ku distê me were ji bo danasîna bajaran ji bo turizma em car caran program bername li ser van mesela çêk em çê dikin em mesela berîna 2 hefte 3 hefte em li ser gola wanê me çêkir mamoste yani em her tim li ser çê dikin lê tiştê ku me îro fam kir em ji bo Mêrdînê programeke em çêkin ancak têr bike ji bo Bilîsê em programek çêkin ancak têr bike yani ji bo Diyarbekirê ji bo Rihayê hakikaten li Hirêmê bajarên me bi her awayî gelekî dewlemend bi xwan ve xwana xwe bi zimanê xwe bi çanda xwe ciyê geşt û gerê yani turistên biyanî ku ê ku diçin herêmê bawer dikim gelekî kêfxweş dibin. Îca ji bo danasîna wan herî dawî pir wextê me nema mamoste ji bo pirsim te serî de jî te behs kir rêzefîlm gelek tesîrî ji bo danasîna bajaran dike. Her wekî din hûn li ser medyayê civakî ji bo danasîna bajaran ji bo turizma welatê me hûn çi dikin xebatên çawa dikin an jî divê çi were kirin çi kêmasî hûn dibin vî alî te jî. îro ev xebata got niha we bakir û Belê. temsilciye wê TRT Kurdiyê Xalis Naîfoğlu slavê xwe jê re dişênim Belê û çi kesê got TRT kanalê
تمامی و قنالی دیجی کسی گوتین ناسکرنش بونی پیش دهری و توریزم چندنه و نه به ناسکرن قبات کواهیا تقریبا نزدیک 45 canlı yayını TRT Kürdiye de خالص نایف اولم اف چوین پیکانین برینها چهار پنج ماه tabii ki برینها چهار پنج ماه دیسا aynı şekilde davya haftaya da vecih dama jmerdine ve cema bahsa verker دوی که لیا گوما او چندنیا خو یعنی یاینا خود کرجی بله بله دوام کن دوی اخفتنی ده داهیجی کسی گود گران و ده آخفین و لوی ده مثلا çarık gireden yazmaz benim şal bağlama. Abi video geleki navdar bunu samamazda. Vallahi malava ava ve cezber vena hinci spasi kazede terhaktın. Ego nha khuyanakin kasık bay kameraman gove yani halotkin go am tamamı 85 milyon kesi و کسی درواجی ده ناسکرین ده حسکرین ام جواری اسپاسیا خود واجن خبات کاری وی کامراوان شحمه کاری اسپاسیا خود واجن دیجیتال ortam وقتی گو پیش کرد ناسکرینا باجارا بهتر پیش دچو وجا ام چتکن yerel dinamike yani eceh go den askırın jboni go beter ben askırın avcil gora xwa xabata kırd meşenin medya Facebook Instagram gaz ave fenomen kese godgerin naskırnava tesira wal ser ave çebu mehrican çebuna wana tesire ser bajara aboriya wanan beter go turizma vena peş dahare ve kama musa go goti fabrika به کلک یعنی کلک کردی باجیا ابنا بهتر تناس کرن وجه لنوا باجر یعنی ترکی ده ما هاتا ناس کرن ام خوازن گو وجه دربه باجر جی یعنی ج İsveç Almanya direkt uçuşa Merdin'e habe j Antalya direkt uçuşa Merdin'e habe ana katına nasıl yani Nina Diyarbakır'a tabii ki İzmir heye yani karmor İzmir İstanbul heye Merdin'e çünkü gele goçevte azebejim keliyadi bahsa ego kültürede meraka wana behter yatırım etkin ya da tuhazın go kültür gezisi gerha kültürü somut atışta bebinin uzak doğu am gerek tayare wana bakın go direkt avna tişine balkeşin و واسطه دی اتوبوس زف دوام کی و تیسیرا وینا بهتر چه به جبونا گونه ترکی غیری دولت گو پره دویز بکوینا و ترکیه دا و پتانسیل که زیاده هیا ام چتکن ام جیل گورا خو مثلا نها ایرو خباته خو تجارت خو ابوریا خو جیتکن لدبره جبونی افتشته جور بجور گو بین ناس کرن بدله کی حزمت کی امددن gönüllü mesela xabatkari go vi tiştitkin azebejim seri avas bi berinha dinava ve da cih gere runuşni seyrani nebun ama bu xabatkara amaki wana iro tçe تختوا جهوا رونشنوا آب حوض ماسی افهمل ورچه بونا به ده حوضه على بالق ماسیه گود ورد دوی آویده خودید بن هنا کلیا دی ماموساجی گود کسنجی هنا گاوا پیشی گوتاویجن تیناس کرن لجمع قسن نهروز هیا اف کبنه میدیا دینا وقتی گو سوریانی هبون کسی مسلمان yani جغینی سوریانی گو هاتنا عائله لأنقرة جي سلاوي خوجوارة دشينم هنا هاتن قسن نهروز قناغي و اوتيلي آواكرن بجد نواوي قناغي دا گيزمك هيا يا سوريانيا يا بلي روجي وهنا دچنا زيارتاوي و جغيني وي مسلمان جي چن دعاتكن دن حوشكي دايا او حوشا خوا او قناغا خوا جبونا توريزمي حزمتي را دري خوا بكرن نشخوا تنيرا هشتن ابنا پیشیا توریزما ناسکرنه و بو و لبه صنعتکاریه de vecejboni go be undane be yok olan meslekler noyanlar sanatı bir haya du hoşke mena Süryani baskı sanatı liser motive örtüye azebejim cihaze kaçka örtüye dalakandi
ji nava va xaniyê kevin de şopê de baskı sanatî kök boyaxê bi geya ji çiyê dine hevê û wî sinetî bi texta desena çê dikin û li ser wa ortiya wa çarşefa gelek tiştê bi cûr çê dikin. Çandiniyê de vê dijîtal ortamê de bêna got çiqa pêş de bibe çûnû hatin lazima naskirin hêbêtir lazima Turizm Bakanlığı mesela berî gozwerme vê dawiya heftê bername malum eyzan çiqa ji Mêrdînê re ji nîzik û cih veqetandiya fotoğrafık dido, suretik dido hana hêbêtir lazima. Vêce bêhtir vê aynı ev mehrican li İsveçê, li Almanya, li Çînê, li Japonya Saat hoş mamus. ev tiş go bêne ava kirin. Bele. Bele malata ve mamusta gerek spas tıkım Rıfat Direkçi aktiviste turizme bisaya ve bernameyeke teri tüjibu le mukabın oktemene va megot ya seri de me bahsa Mêrdînê Rihayê bilîse bikin hatta seres pêjên bahs bikin mukabın xelas nabe awqas welatê me herêma me awqas dewlemend de le mamusta te herî davê çi bêjî ji me re oktemene va Ez ê halo bêjim kesê gowerê Mêrdînê bêzê gerim cihê Mêrdînê çünkü merak kir bê me milkû bigerin. Kelha Mêrdînê medresa Qasimiye mamusta oktemene va gelek spas Bas, şu fotoğrafanda hat ditin vetre de ji hat nişandan gelek spas tıkım malata va baş malava cava gelkî spasê xwe ji we re û ji xebatkerî we re teva dixwazim saeta û xweş wextekî dî carekê dîcim dixwazim behsa Mêrdînê bikin. İnşallah. Xweş te maşever. Akademisyen zanîngeha bilîse Doktor Umut Güler Yüz mamosta gelek spas te ji me re herî davî çi bêjî Ez dixwazim spas û rûmetê xwe ji malbata TRT Kurdiyê bikim ji bo nêwandariya we zor spas her demê em benda we ne bi fer min werine bilîsê İnşallah. dema we bibîne xêr û xweşî silav û hurmet ji temaşevanê hêjan re. Malava mamosta gelek spas. Stranbej Gülay İncas, Malatava gelek spas, müzikşen Ali Ekber Ergün, Haluk Devrim Keskin, Saim Ertem, Malavava gelek spas tıkım. Bele bineren aziz meyroji bernama xwe bi dawî kir sibêdî sade heman satî de me li vira benda we bin heta wê demê bimênin di nav xêr û xweşiyê de roj baş. من دور و توج دور هی دکان دورن هی وی زارا گیان دیدم زارا من دور و توج دور هر دکان دورن هی وی زارا گیان دیدم زارا خدا دزانه با یک مجبورن هی وی زارا گیان دیدم زارا خدا دزانه با یک مجبورن هی وی زارا گیان دیدم زارا بابر و یاره بوله جولارا شغل بارا گیان هی وی زارا شاهد یادا والله ناصارا شغل بارا گیان هی وی زارا Çeşmesi